Roj baş, xelekek nûr e ji xelekên helbestên Melayê Cizîrî ya ji pirtûka El Eqd El Cewherî ya Mela Ehmed Zifnekî Miftiyê Qamişlo dilovaniya Xwedê li her dua be. Bi xwe ev helbest gelekî dirêj e ji ber vê yekê min ew kir li ser heft xelekan. Ev xeleka di dua ye ez ê wan bi tîpa navnîşan bikim. 16 bû ev yek îro jî xeleka hevda ye ez ê wê jî bi tîpa nîşan bikim ji bo hûn zanibin. Ez ê anha bixwînim. Carekê bi awaz û cara dawî giz bixwînim bê awaz e. Melayê Cizîrî dibêje, Cezbeyê dil ji wicûd bir, xef ji ber eynê hesûd bir, min di mihrabê sicûd bir, lê hecer nîşane ye, secdeya ber nûn û dalan, min tewafa zulf û xalan, ev bes e ji sahib cemalan dan biçin lê umre ye. Ê yekî sadiq hebînî, bê hîcab ger ew bibînî, ma li hişyarî dimînî serxweşî bê bade ye. Eşqe tuxraya nehînî, her dema mehbûb dibînî, dê bi dil lazim bixwînî ev çi ism û nusxe ye. La mea wê husn û nûrê, ger çi tê dil şubhê torê, batina nayên zuhûrê lê hîcab û perde ye. Arif in mana şûnas in, lê bi sed sûret lîbas in, xeyrî mehbûb wan nenas in, xef ji wan zanî me ye. Ê li min yengê kişandî, sed xedeng vêre reşandî, dil ji derbê her rişandî, ez kirî extir me ye. Ev helbest bû, ev jî perçak ji helbestayî bû. Em ê bên ser her çend malkazê bixwînim û şîrove kirin. Cezbeyê dil ji wicûd bir, xef ji ber eynê hesûd bir, min di mihrabê sicûd bir, lê hecer nîşane ye. Secdeya ber nûn û dalan, min tewafa zulf û xalan, ev bese ji sahib cemalan, da biçin lê umre ye. Şîrovekirina gotina cezbe ji ser hiş çû, xef veşartin e, hecer kevirê reş e û mebest şanên rûyê yarên in, nûn li ser birihan dibêje û dal jî li ser cênîka dibêje wek tîpa dal ya zimanê erebî. Wata van her du malka ew cezbeya dil wenda kir û serxweş ket û ew serxweşî dûrî çavên zikreşan bû. Da bi me nekenin bi vî reng Vî rengî ez hatim sicûdê li hember birhên kevanî. Ji bo dil vegere wek berê. Lê sicûda me ne tenê bo lavlav û duaya bû. Lê bo em maçî wan şanên reş bikin. Şanên di rengên kevirê reş de yê li Mekka. Bo em tewaf bikin û maç bikin. Sicûd li himber birihan û bejin tewandin bo wan cênîkan û maçkirina zulfên hinekirî û şanên li ser hinarên rûwê mîna mîna çûna umrê ye. 34 dibêje, Ê yekî sadiq hebînî, bê hîcab ger ew bibînî, ma li hişyarî dimînî serxweşî bêbade ye. Eşqe tuxraya nehînî, her dema mehbûb dibînî. Dê bi dil lazim bixwînî, ev çi ism û nusxe ye. Şîrovekirina gotina hebînî hez bike, bê bade bê mey, bê mey serxweş dikeve. Tuxra xitma mîran. Nehînî nedîtî. Wateya van herdu malka dibêje, Ê ji yekî bi rastî hez bike û wî bê dîwar û hîcab bibîne yan bê perde wî bibîne tu carî bi hiş û şiyar namîne û wê serxweş bikeve bêyî ku meyê vexwe. Ev mîna xitma mîran e. Ne her kes dibîne ji ber ku li ser dil hatiye debixandin. Û kengî yar ew xitim dît gerek li dilê wî perîşanî guhdar bike ji bo ku nas bike ku ev xitim rast e yan na. Ji pênca ra hefta ra a dawî dibê çi? La mea wê husn û nûrê, ger çi tê dil şubhê torê, batina nayê zuhûrê lê hîcab û perde ye. Arif in mana şûnas in. Lê bi sed sûret lîbas in. Xeyrî mehbûb wan nenas in, xef ji wan zanî me ye. Ê li min yengê kişandî. Sed xedeng vêre reşandî. Dil ji derbê her rişandî, ez kirî extir me ye. Şîrovekirina gotina tor li ser çiyayê Tor Sîna dibêje, Mana şûnasî yê wate û mana nas dike. Nenas in, wan nas nakin. Yenge tîr in, xedeng jî bi reng tîr tê. Vê re pê re yanî. Herişandî perçe kir. Exter, exter bi xwe çi yê? Şaxek nerm e ji darê ye, tê kutandin ra perçe bibe û zuha bibe û wî dikin dewsa mûmê gava agir pê dixin timî ronî dimîne. Yanî me nas kir şaxek dara yên gelekî nerm e, dibê ez kirî extir me ye yanî min gelekî perçe kirî û herişandî û nerm kiriye. Wateya Van malka dibêj çi? Ew roniya xuya bû tevî li ser dil dadikeve û di nav dil xuya dike, mîna roniya li ser çayê torê xuya bû ji pêxember Mûsa re, lê her kes nikare wê roniyê bibîne, ji pêvî yê go roniya Xweda tecellî dibe di dilê wî de. Xwediyên hezkirina durist û dilên sax ew tenê remzên hezkirina rast nas dikin. Lê ne bi hesanî, ji ber ku ew zanîn di bin sed perdan feşartiye. Yê lê yê ku evîndar jê hez dikin zane bi vî tiştî. Yê ku tîr û kevan li min kişandî û ji birhên xwe sed tîr avêtine min û dilê min mîna exter perçe kiriye bi rewş û halê min zanibe. Yanî wek gazinkê dide yar. Ez ê cara dawîn bixwînim helbestê. Cezbeyê dil ji wicûd bir, xef ji ber eynê hesûd bir, min di mihrabê sicûd bir, lê hecer nîşane ye, secdeya ber nûn û dalan, min tewafa zulf û xalan, ev bes e ji sahib cemalan, da biçin lê umre ye. Ê yekî sadiq hebînî, bê hîcab ger ew bibînî, malê hişyarî dimînî, serxweşî bê bade ye. Eşqe tuxra ya nehînî, her dema mehbûb dibînî, dê bi dil lazim bixwînî, ev çi ism û nusxe ye. Lamea wê husn û nûrê, ger çi tê dil şubhê torê. Batina nayên zuhûrê lê hîcab û perde ye. Arif in mana şûnas in, lê bi sed sûret lîbas in. Xeyrî mehbûb wan nenas in, xef ji wan zanî me ye. Ê li min yengê kişandî, sed xedeng vê re reşandî. Dil ji derbê her rişandî, ez kirî extir me ye. Ev helbesta wî bû. Ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de spas ji we re.